Erefat Hemê Xatê, Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê ye, ev 13 sal in li Amîdiyê dimîne, paytexta Newrozê yanî. Berê li Rojava li Amîdiyê ne paytexta Akrê, Akrê, Amîdî, Akrê. Dema ku min got Akrê, dema Amîdî ew bajarê dîrokî yê kevnar ku tu caran mezin nabe. Yanî Amîdiyê yek ji wan bajaran e li dinyayê ku sînorekî wê heye li ser girekî ye, mezin nabe. Amîdiyê bi çi nas kiriye? Bi tehînê nas kiriye. Akra bi çi nas kiriye? Akrê yan jî, yan jî Eqrê. Akrê jî bi Newrozê nas kiriye Niyaz ne? Min şaş kir, serrast bike. Niyaz vê derê Her şaşiyên min tîne bîra min. Her min şaşiye kir niyaz li wê derê yekser dibê dil bixwîn Akrê. Akrê paytexta Newrozê ye. Îsal belkî ez biçim Akrê Newrozê de. Belkî li wê derê programeke zindî çêbikim. Belkî. Lê ev xortê me ji Rojavayê Kurdistanê 13 sal in li Amîdiyê dimîne. Berê li Rojavaya wî karê çandiniyê dikir. Zîraetê di zîraetê de kar dikir. Dema ku hate vê derê hate Başûrê Kurdistanê ji xwe re li karekî geriya, li dawiya dawiyê di aşekî tehînê de karek dît. Li ber firneyekê kar dike, kunciyan diqelîne û tehînê jê çê dike. Hûn ê niha bibînin dîmenên gelekî ciwan in. Hevkarê min ji Zaxo berê xwe da Amêdiyê. Xerîb Mecîd yanî. Çû li wê derê ew xorta dît, Raportek pê re çêkir, binêrin ka çawa tehîn tê çêkirin û ji karê xwe jî bêguman gelekî memnûn e. Ez Arafatê Hemê Xatê me. Ez ji mala Hemê Xatê me. Eva 13 salê me ez hatime Kurdistanê. Ev 13 salê me ez Amêdiyê ciyê. Mala min li Amêdiyê ye û ez hema ez hatime Amêdiyê min dest bi karê aşa kirî. Ez ser aşê tehînê şûl dikim. Ava 13 sal ez vî karî dikim. Ez karê qelandinê dikim. Ez hostayê qelandinê me. Kunciyê xwe malî û em dikine tehîn. Kuncî dîf meror dimîne, dîf agirî dimîne. Yanî tu agirê xwe bi qawet dike kêmî saetekê. Kunciyê kêmî saetekê ne baş diqelin. Saet û deh deqa çarekekê gelek derece yek tên. Bi dilê xwe yanî dixelin û diwestin. Min çar zarok hene. Elhamdulillah. Û ez hatime ji roja ez hatime vê derê elhamdulillah em bo xwe şûl dikin û em. Rojava me şûlê zîraetê dikir. Şûlê min xir zîraet bû. Şûlê genimî bû, pembî bû, garisî bû. Ez ez saet sê şevê ez radibim, ez firna xwe hildikim û ez kunciya diqelînim heta saet 11 û nîvê duwazdî. Heya 12 ez ê xelas dibim. Ez gelekî vî karê xwe mertah im. Ji ber ku roja ku ez hatime Kurdistanê ji 2012 de, 13 de ez ê vî karî dikim heta noka, heta vê saetê. Eva 13 salê min ez vî şûlî dikim. Min heft sala li Amêdiyê şûl kirî û piştî heft sala ev şeş salê min jî ez li def Ebû Elî me. Û elhamdulillah jiyana me xweş rêv diçe û elhamdulillah em wekî li mala xwe ne. Û ez bi şev û roj vêrê me ez şû dikim ez ser aşî me ez ser aşî naçim ebed ille pênşembi ya pênşembi ez diçime malê û xutbeya sibê dê zî saet heştê nehê ez tême ser şûlê xwe.